Ji Stockholmê, Swêdê, Kamîran Haco endamê Komîteya Nivîsandina Destûra Sûriyê mîvanê min e. Kek Kamîran bi xêr hatî min hemû axaftina te xwend bi rastî me raport jî çêkir. Hez dikim destpêkê bizanibim yek gotibû pêxember pêxemberê Îslamê yanî Hezretî Muhammed gotiye kesê bi erebî biaxife ereb e. Tenê dixwazim bizanibim ew endamê şanda opozisyona Sûriyê bû yan jî yê hikûmetê bû? Belê spas. Nexêr şanda opozisyonê tiştekî wilo negotina. Yanî berovajî wêna em divê mesela mafê Kurda de erê belkî hinek dîtinê cuda hebin. Bes bi giştî pê re na, bi mafê Kurda re na. Yê ku yê ku li ser mesela ereb erebîtiyê yan jî erûbetê gelkî rawesta şanda hikûmetê bû û hinek jî civata sivîlî bi ser şanda hikûmetê. Vêca ew ê ku ew ê ku ew mesela anî hedîsa pêxember ew ji şanda dewletê. Baş e kek Kamîran di mesela di derbarê pirsa erûbeta Sûriyê de tu cidahî di navbera her du şandan de heye bi awayekî cidî yanî di navbera opozisyonê û di navbera hikûmetê de yanî li ser nasnameya Sûriyê ya Erebî. Mesela Cumhuriyel Erebiyê Sûriyê îsrarbûn heye li ser navê ku El Erebiyê bimîne? Ji ber ku min bala xwe dayê axaftina te piranî li ser wê xalê bû yanî. Bi navê erûbetê zilim li Kurdan hate kirin li Sûriyê. Belê rast e yanî esas rejîme ye ku gelkî rij de li ser wêna. Lê bêguman hinek belkî di nav opozisyonê de jî yan rikberiyê de jî hebin. Ew jî yanî aliyê wayî çi dibêje de erûbî diyar e naveşêrin. Hineke wilo jî hene ku ku ji we re ne pirsgirêkeke zêde ye. Lê eger em em ne li wir bin îhtîmala bi rehettir ew rejîmê li hevdu bikin ser van mijara. Lê hebûna Kurda û hebûna civaka navnetewî û neşxwe ve destûreke demokrat tê nivîsandin êdî ez bawer im wê li ser vê meselê gelek axaftin çêbê. Lê gelo em xwe bi xwe mê karibin bigihine tiştekî ew na cihê pirsê ye. Ez bawer im piştgîriyeke navnetewî ji vê meselê re lazim e. Yana xwe ne bi tenê di vê meselê de, di gelek meselê dî ji Sûrî gelekî zehmet e destûreke nû li gor pîvanê demokrat û li gor pîvanê navnetewî bê nivîsandin. Kek Kamîran, meselen dizanim di nava hejmareke mezin ya opozisyona Sûriyê de li alî din hikûmeta Sûriyê hûn du kes in di nava bi navê Kurdan wê derê diaxivin. Barê we gelekî giran e, bi taybetî barê te. Heta gelek kes min re dibêjin dil bixwîn bi rastî dilê me bi Kamîran Haco dişewite. Çawa dikare di nava ewqas kes de mafê Kurdan biparêze? Tu aliyek heye ku piştgiriya we bike li derve. Tu aliyekî navdewletî. Belê, yanî em di nav di wir de jî hene bi rastî. Di nav rikberiyê de hene, di nav civata sivîl de hene. Ne hema bi tenê sûret wilo gelkî tarî ye ku çi kesê ku hatiye wê derê li dijî Kurda ye û li dijî mafê Kurda ye û sûret ne wilo ye. Ya dî ji derve belê yanî em vêgerê jî û belkî ji destpêka komîta nivîsandina destûrê û hê heta berî wê jî Em her gav di gerê xwe de bi dewletên xwedî bandor de em li ser vê meseleyê rawestane. Me gotiye heger piştgîriyek nebê di vê meseleyê de belkî mafê Kurda wilo bi hesenîbûn newê bi dest xistin û em hêviya piştgîriyê ji we dikin. Soza didin û bi rastî em em dizanin bi aliyê yanî her kesek bi aliyê xwe re daxilê ser vê meseleyê. Yanî çi kesekî bi aliyê rikberiyê ve bê yan bi aliyê rejîmê ve bê bi ware taxivin ser pirsa kurdî û heya me jê heye jî yanî tê tê guhê me bê çi ji ware tê gotin. Lê weke min gotî yanî pirs ne hema bi tenê pirsa kurdî ye gelekî zehmet e û proses tev de jî we we tev de dît yanî me ev sala ku sê çar meha em diçin û tên jî tiştek nebûye. Û Pederson vê carê hinek bêhêvîbûn jî nîşan da ku eger wilo bê em nikarin dewam bikin. Yanî bi giştî digihê deverekê kes ber kesî ve naçê. Heger ji derve lihevkirinek nebê ser vê meseleyê ez ne bawer im ku Sûrî bi tenê xwe bi xwe karibin tiştekî. Baş e we li hev kiriye opozisyon. Ku biryarên werin standin li gor hejmaran be yan jî biryarên tewafiqî be? Yên tenê di nav di nav me de yani. Di nav we de. Na, di nav me de me gotiya divê hevkirin bê. Ne mesela dengdanê wa bê. Yani ji ber ku heke bû dengdan mumkin e zora me herê di wir de. Em ji roja roj de danûstandina me bi wê re li gor gereke li hevkirinê bê. Em anîne wê xalê û gotin na divê wilo bê hingî helwesteke me dî heye. Hûn helwesta we ya din yanî îhtîmal e hûn ji nava komîteya destûrê vekişin derkevin? Zanê heta em biryareke wilo bistênin gelek aqil jê re bê. Ne aqil jê re ne bi tenê. Yanî mesela hêzên navnetewî wextê te ne li wir bê nikarin tiştekî ji te re bikin. Heger garantiyek di wê prosesê de hebe mirov karê tehemul bike. Lê heger na wela wê me bine wir û paşê wê destûrekê ser kêfa xwe nivîsênin mafê Kurda tê deyîna qet gereka dem welatê me biherikê ne em xwe deynin weke encûmen em bêbextî ke wilo li welatê xwe bikin. Kak Kamîran behsa te dikim. Meselen ji binemaleke naskirî, binemala Haco li cihekî gelekî girîng û hesasî niha. Yanî qedera xelkê Sûrî û qedera Kurdan di wê konferansê de tê gotûbêjkirin Komîteya Destûra Sûriyê de. Wek te, wek Kamîran Haco, eger te dît mafên Kurdan li wê derê bi dest nakeve. Gelek konferansên navdewletî çêbûne, tu zanî sedsala derbasbûyî de. Îhtîmal e te bikişî ji vê yekê yanî bibêjî ez qebûl nakim? Kek Dilbixwîn bi rastî ez bi navê beşekî giring yê Kurda li wê derê me. Ez bi navê encûmenê li wê derê me û heta ji min tê ez dixwazim mafê Kurda li wir bi dest bixim ne mafê encûmenê yan mafê hêzekî dî siyasî. Heger hat û mafê Kurda tê de nebe pêwîst nake ez bim yan kî dî bê mumkin nîne. Ne encûmen qebûl dike ne ez qebûl dikim ne kesek qebûl dike li ser xwe ku herê bibe şahidê yanî bêbextiyê li miletê xwe bike mumkin nîne ev na. Ser asta kesayetî bê yan jî ser asta weke min gotî dezgehê me yê siyasî bê mumkin nîne em dewam bikin û em ê 100% ji wê dê vekişin. Baş e hûn difikirin mebesta min aliyê Kurdî difikirin ku alîkî din jî beşdarî we bibe meselen rêveberiya xweser? Li cem me roja ji roja pêşî de me gotiye mişkîle ne li cem me ye. Kurd çiqas zêde bin di va di va ew ê navnetewî de wê baştir bê. Yanî giraniya wa jî wê baştir bê. Ti girêk li cem me nîne yanî em em kêfxweş in ku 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 hinekî li wê dê beşdar bin kî bê rêveberî bê xelkekî dî bê em karibin bi awayekî Kurda li wê dê jimara wa zêde bê ti ti ewa me li ser nîne ti vîtoya me li ser nîne. Hejmara we kêm e yanî ne li gorî rêjeya Kurdan e li Sûriyê meselen rêjeya Kurdan li Sûriyê sedî derdora 15 ne ez ne şaş bim. Hebûna we di nava opozisyonê de gelekî kêm e. Hûn li ser vê yekê razî ne yan jî hûn difikirin rêjeya xwe yan jî hejmara xwe zêde bikin nava komîteyê de? Ji roja pêşî ve em ser xebitîne û heta niha jî em çi carek em va şandê navnetewî dibînin yê xwedî bandor di vê prosesê de em ji ware dibêjin. Em her gav dibêjin jimara Kurda kêm e û lê talî weke min gotî bi rastî mesele ne mesela jimarê ye. Yanî ta ev biryarê ku li hevdû kirine gereke 75% li hevkirin ser çêbibe. Ji jimara Kurda di do be yan çar be yan pênc be belkî wilo guhertineke zêde di van meselê dengdanê wan de nekê. Lê bêguman hebûna çend nûnerê dî yê Kurda wê hêlê bêhtir xuya bikê ku ji kêmayî ve giraniya wa yî demografî di Sûriya de çawa ye û bibe weka bingehekê ji tiştine pêşerojê re. Tu hevdîtinên we yên taybet li gel Pederson çêbûne ji ber ku Pederson Geir Pederson dibêje ez li gel Kurdan jî danûstandina dikim. Yê me bi xwe bi taybet çênebûne nexêr. Ez gelek cara min ew dîtiye bes bi navê Kurdan e. Ew kek Kamîran yanî Pederson bi xwe çawa bêjim yanî germ e ji bo meseleya Kurdî li Sûrî? Em neketine mijarê wilo de. Yanî wextê em diçin weke şanda rikberî em diçin û ne li ser meselê destûrî û tiştê wilo em taxivin. Yanî tiştê tiştê belkî nexuyaye ji ji temaşevana re Geir Pederson bi tenê kesê arîkar e ku. Sûriya bênê cem hev. Yanî ji xeyrî wezîfa erîkar pê ve tiştekî wî dî nîne. Ey nikarê bêje heta derkevê ser ragihandinê bêje sûcê vî terefî bû yan terefî dî bû. Heta wê nikarê bêje. Ji ber ev li gor erebî dibêjin qewaidê îcraî yan jî wîlayeta ku ketiye destê me û destê wî de Geir Pederson bi tenê alîkara di vê meselê de. Ne karê helwestekê bistê ne karê fişarekê li kesî bike ji bo helwesta xwe biguherê. Ji şanda yanî yanî piştgiriyek çawa bêjim mesela niha bêhtir ez bala xwe didim şanda hikûmeta Sûriyê bêhtir dijîtiya aliyê din yên opozisyonê dike yanî dijîtiya wan li hemberî Kurdan bi xwe jî heye di nava opozisyonê de? Xweş xuya dike ne bi tenê yanî aliyê weke vê mafê Kurdayî giştî yanî ev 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 gotina min jî û gelek gotinê dî jî yanî bi tenê Niha belkî ev derket lê di hemû gotinê min bersive li ser dewletê, dewlet hem dibêje nav hem dibêje erûbet, dibêje erûbet ne ne îdeolojiya ye. Erûbet erûbetê tiştek kesî nekiriye. Erûbet çênabê we didîtin weke ziman. Yanî erûbet şaristanî ye û di vê şaristaniyê de Her kes xwe dibîne û yanî tu Kurdî xem nake lê talî wextê tu netîca ji texaliyayî dimezîne divê tu Kurdî lê lê xem nake bibe Ereb yan jî Ereb ba. Tu Kurdî a lê tu Ereb î. Bi vî mantiqî ji ber wê jî bi rastî car carna wextê yekî wilo hinek gotinê tûj dinivîsêne ya ger di nav dikevana de encama wê ye ku yek va gotina dibihîzê. Vica rejîm bi gelekî bi xurtî ser vê pirsa wê pirsa erebbûna Sûriya disekinê. Ê min gomana min di alî tê de hene. Yanî alîk jê ji xwe ji xwe wilo ye weka weka îdeolojiya Partiya Beis hakim e û bi sala ye nizam çi. Ya dî jî belkî dixwaze wê mijarê bêhtir bênê ji bo yî vê komîtê hinekî têk bide. Zanê hinekî nakokî bi xwe di nav rikberiyê de di va mesela de heye. Tênê me tênê weke mijarekê da xirab. Gelekî spas Kamîran Haco endamê Komîteya Nivîsandina Destûra Sûriyê ji Stockholm.